Di vê bernameya taybet de bîner nêja me pirsa rewşa Dêrezorê ji birêz Aldar Xelîl kir, bi taybet ku herî dawiyê bûbû cihê nîqaşê di navbera Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Şamê de. Şam dibêje ku ji vê deverê derkevin gerek ev dever di bin kontrola wan de be. Me pirsa sedema vê yekê kir. Aldar Xelîl bi rastî agahiyeke xeternak di derheqê vê mijarê de eşkere kir û got, Hikûmeta heyî dixwaze Rojhilatî Dêra Zorê bi dest xwe ve bîne an bi dest bixîne da ku hindek komên çekdar li wir bi cî bike û wan li dijî Iraqê bi kar bîne. Dêra Zorê hinekî pîlan û ewê wan li ser Dêra Zorê cuda ne. Yanî ew ne tenê girêdayî mijarên hebûnên hebûna me li Bakur Rojhilatê Sûriyê yan jî pergala me yê demokratîk ew tevlê bibin tevlê nebin. Ew ji bo Dêra Zorê wisa difikirin, Dêra Zor gerek têxin dest xwe. Ji bo hinek grûpa li wir rêxistin bikin mudaxileyê Iraqê bikin. Yanî amadekariyên mudaxilekirina hundirê Iraqê dixwazin bikin. Ve Dêra Zor ji bo vê ji bo xwe giring dibînin. Esas ê me em çi difikirin? Em dibêjin gerek e Dêra Zor miletê wê biryara xwe bide. Yanî miletê wê îrada wî tê dihebe. Yanî tu tenê hema wisa te Dêra Zorê bi Şamê girê da û te Hemid Şêx xist destê xwe ne meniya ku azadiya îrada miletê Dêra Zorê pêk hat. Gelo wana ji miletê Dêra Zorê pirsiyê miletê Dêra Zorê wan qebûl dike? Miletê Dêra Zorê wan qebûl nake wek milet. Heta ana di Dêra Zorê de pir berpirsiyarên saziyên beşê aliyê Dêra Zorê ê aliyê wan. Berpirsiyarên saziyên dewletê yê ku li wir erkdar kirine piranî ne ji Dêra Zorê ne. Destpêkê ez vê bêjim ew ew saziyên di dest te de ê gok te hinek kesên ji dervey Dêra Zorê anîne kirine berpirsiyarê wir teslîmî xelkê Dêra Zorê bik. Wê çi ez zanim tu îrada gelê Dêra Zorê nas kî. Ya di dua.